Mardîn, Midyat, Anatolîkoyê Mahmûd Dogan. Di diz hebûn di bajarê me de. Tiştik be tiştik te veneştin. Timam çûna Sara Siltan got wellehî ve diza em berebat kirin. Tiştek me veneştin em çawa bikin? Qepat bû. Em çawa bikin timama bakira hevdu toplamiş bûn çûne Sara Siltan. Got heyra em nema îdare dikin em çawa dîsa qepat bû. Tiştek bajarê me de neştin feqîr em çawa wereqat şixulên û em sibay çin got ew çar wereqe wî birina. Îdara me nema dibe em ji vî bajarî bar kin. Tu kesî serê xwe nehilgav nego wela mêve dizakirin. Siltan rabû got bi Xwedê halo çê nabê milet ji dora sera wî narabê. Siltan hêdîka êvarî dirabê hêdîka cilne feqîra li xwe dike û derdikeve nava bajêr. Derdikeve nava bajêr li vê sûkê sûka dîtir li vê sikakê soqaqa dîtir diçê. Meyzênê got bêhne xerab bû li wê dêne teq teqa hineka wî tê. Nêzîkî wa dibê kuro hûn çi kes in? Dibê ez Siltan dibê ez diz im. Tu dizê çi kuro? Wela em jî diz in. Heyra tu na fê tu nake tu dibê ez diz im. Heyra bi Xwedê zarokên min birçîne li mal û bê nan û bê xwarin in. Ez jî hatima û got de ka were. Diçê bawa dirûnê dibê ka ka hûn çilo çi dizê? Ji wa Siltan dibêjê wa dibê ka hûn çilo dizê dikin? Yek dibê xwe dibê got çûme gunda go go ev zimanê sa zanim ev zimanê sa zanim pak êdî go ma tu bi çi zanê? Got bi Xwedê heft deriyê mifriq ber xizîna Siltan in ez her heft deriya ji ber dikim û tu kes pê nahesê. Hak got ka ya tu çilo diziyê dikê gotina Siltan. Got tu çilo diziyê dikê? Got zanê got çi kesê got ha serê wa birine ber birînê ez nahilim serê wa jêkin. Got bi Xwedê ya te ji ma hemika çêtir e. Wextê ku em çi bikin û kes nehêlê nehêlê ke kes serê me jêkê ma ya te ji hemika ji me çêtir e. Got naxwe em herine ku dê diziyê? Got me çûne vî gundê ha diziyê. Got çûne nêzîkê gund, got çûne nêzîkê gund got sak hat, got ha rê nedawa got herine gund. Hak hak wellahî billahî ji wî ber wî ji ber wî say kir û nekir got herine gund ne. Got Sultan gotê got kurno tu bê ez zimanê sazanim. Ez bi su kûçik nahêlêm herin. Got kuro ev kûçik tiştekî dibêjê. Got çi dibêjê? Got bê Siltan bi we re ya, bi we re ya, bi we re ya. Bi Xwedê tiştî xerîb bêjî. Got heyra bi Xwedê merdo ne Siltan em dizin qeyna xwe tu Siltan î. Got na ya bo welleh ne Siltan im. Ez feqîrê Xwedê ez çi ji we Siltan im. Welleh ne Siltan im ya bo. Got vegeran. Got vegeran hatin. Got kam herne ku dê. Got bi Xwedê hema me çine diziya xizîna Siltan. Jê çêtir nîna. Em ê çine îro xizîna Siltan. Got çûne devê xizîna Siltan sera Siltan devê xizînê ve ve çûn di heft dirî ji ber kirin çûne devê xizînê ser devê xizînê. Got meyza got paçekê girêdayê wî li ser devê xizînê ya. Got xizvekirin got hemû xwe ya. Got li ha xwe tê dan teaman got êdî jî teaman got ho got heyra bi Xwedê bêjine Siltan bê bi Xwedê heyra ma em di dizin em li vî bajarî ne însanekî got me xwarina wî xwar hîç me xayintî lê nekiriya. Bi Xwedê va me ji xuya wî teamandiya em zêrê wî nabin. Ku ruh Siltan dibêje ku ro zarokê min bir çîna heyra ji nêza na hema her karekê çend zêr hebin me jê zarokê xwe re bin me bixwarin. Dibê na îmkanî na. Hava em herkî 20 weraqa dina te zarokê xwe bide xwarin û here. Wela em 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 li xayintiyê lê nakin. Diçe Siltan jî berê xwe dide çê mal. Êvarî dirabê dibêje du wezîrî hene dibêje wezîrê xwe dibê şevî dî hineka hatine diziya xizîna me vekirina. Wezîrî dibên o kê te vê xizîna te vekê heft dergehê derê mifriq li ber in kê te vê xizîna te vekê got ez zanim şev de min di xew de dîtiya hine de vê xizîna min vekiriya. Dibêje dibêje wezîr wezîrê milê rastê diçê lê dimeyzîne got devê xizînê wî vekiriya berîka xwe paşa xwe çi zêr dike û bê malê dizeynê heke hinek berîkayê de dimînê û tê ko bi wela rasta Xwedê hina te vê xisîna te vekiriya siltanê bêjî êdî bê ku her tiştî me jê nemeyzîna. Got çi ew jî dimeyzîne got tiştî me got ew jî dikê berîka xwe de ew jî dibê çi û tê. Tê dibê kê biya bi Xwedê di dizane bajarê me de na naxwe ewa hatiye devê xizîna min vekiriya. Wî filan deverê ne herin bêjine wa diza bê werin we devê xizîna min vekiriya. Hop Eşku zanim diskûna. Gul filan deverê ne. Wezîrê Sultan haka îşçiyê wî haka Sultan wezîrê wî çin bê kuro bê dizin bê hûn çi kes in bê em dizin. Kuro ma çirom werin Sultan bakê we. Sultan têna her du diz têna ba Sultan Sultan bê çima we devê xizîna min vekiriya. Bê heyra bi Xwedê em derwa nakin. Me hat devê xizîna te vekir. Me devê xizîna te vekir. Ê wela tiştek ser devê xizîna te bû me jê te eman xwê bû. Me got em xayîntiyê li wa nakin. Em zêrê Sultan nabin me xwarina me me xweya wî xwarina wî xwariya me em derwa nakin. Erê em diz bûn ê wela me xizîna te vekirê wela me tiştkî jê nebiriya. Got tu dibê ev zimanê sa zanim ez nizam êdî got kuro ez ne bi zimanê sa ez bi zimanê însana jî zanim. Got ha got de ka wezîrê xwe seh bika got wezîrê xwe seh kir got herekî zêrekî di berîka wa de na got ho ev 70 salî Hûn xizmeta bavê min de bûn, wezîrê bavê min bûn, çavê we lê bûn ku hûn derba kê hûn xayîntiyê li min bikin. Dêmekî we derba xwe li cem min dî, we çû xizîna min, we silta wezîrê min bûn, we çû xizîna min biriya. Hêdîka serê her du wezîra jê kirin û her du diz ji xwe re kirine wezîr. Serê we ji min re sax, çîroka min xilas.